Pirsgirêkên xizmetguzarî, ewlehî û aborî xelkê herêma Cizîrê bêzar kiriye. Ji ber vî yekê li Til Temir, Dirbêsiyê û Zirganê bi çalakiyan ev yek hate rexnekirin, hate hate xwestin ku çareseriyek ji bo vê rewşa wan were dîtin. Xelkê Til Temirê bi yên ji temenê biçûk heta mezin berê xwe dan qadan da ku ji bo vê pirsgirêka ewlehî û aboriyê helwesta xwe diyar bikin. Bi heman armancê li Dirbêsiyê û Zirganê jî çalakî hebûn. Xelkê daxwaz li aliyên peywendîdar kirin ku dengê wan bibihîsin û ji bo çareserkirina rewşa wan bi lez bikevin tevgerê. Li bajarê Hesekê jî Tevgera Civaka Demokratîk, TEV-DEM'ê daxuyaniyek li ser heman mijarê da. Di daxuyaniyê de daxwaz ji hikûmeta veguhêz û rêveberiya xweser hate kirin ku pirsgirêkên xizmetguzarî û aborî yên xelkê çareser bikin. Daxuyanî bi navê bajarê Til Temrê derbarê rewşa jiyanî, xizmetî û ewlehiyê de. Bajarê Til Temrê bi xemgîniyeke mezin şopdana xerabûna domdar a rewşa jiyanî, xizanî û ewlehiyê dike. Ev rewş bûye sedema zêdebûna êş û zehmetiyên gelên me ku her roj di şert û mercên dijwar de dijîn û barê jiyanê li ser milên wan girantir dibe. Bilindbûna domdar a buhayan, kêmbûna hêzên kirrînê, domandina qeyrana avê, elektrîkê û mazotê, digel lewazbûna xizmetên bingehîn hemû bûne sedemên ku jiyana rojane ya gelê me. Ji ber vê yekê ev bang li hemû aliyên peywendîdar dikin ku bi lez û bê derengî berpirsyariyên xwe bigirin û ji bo van gavên jêrîn bixebitin. Rewşa xizmetan baştir bikin û av û elektrîk û mazotê bi awayekî domdar peyda. Min heqina en neîş bi kerame. Min heqina en neîşe bi kerame.